Levan Roja Mlet Emni SD J Ayda Khoya Heremezniak Ayda Tausi Melek Yan Çarşema Seri Salet De Derbaskirine Ev Salamaya Tezeye Bişti Setsalya Komkujiya Ermeniya Korna Bistiye Gida Komkuji Hata Seri Ezdiya Levare Wanda Şengaleda Bıxabın Korna Bistiye Gida Me Ezdiya Bona Olu Mletiye Dukujin Lebeli Leve Hema Cureyji Es U Isaji Her ezdik Ermenistan'ı da jiyana xwe gelekî baş dide derbaskirine û li vê qurnê da Ermenistan'ı da tu mişkîle salame ezdiya tune. Ya ewil bûna berxwedana miqabilî bûyarê komkujiyê kuştinê û xiraviyê me ra fikrê miletiyê bilind lazimin. Bûna vê yekê em gere miqatî ol û miletiyê ziman û medeniyeta xwe bin. Bûna ku em li van Fikra da civar bin, dve em desture u mecale bidin ke cüjene khu, ku ev bikarvin, khuandine bistinin, u peş de herin. Fikirdare ki Ermeni dveje, felek amleta dinav kefa deste dayika daya. Khuandin peş de çuin, civaka peş de çuyi u khuandi, evin kilite mifta peş de çuin amleti meyi ezdi. Lve jare jî ez carekedin xuşkubirayê xwe ya êzdî bimbarek dikim girêdayê çarşema serê salê yan eyda tawsî melek ve werahiskirinê bextewariyê serkeftinê dixwazim. Şnorakalûtsyon, zêrhamkirî tawsiyên hemar.